Stranên Sor, Niviştên Mor, Rênas Jiyan, Weşanên Belkî. Pirtûka Rênas Jiyan a bi navê Stranên Sor, Niviştên Mor ji Weşanên Belkî derket. Rênas Jiyan di sala 1974 an de li Qosera Mêrdînê ji dayik bû. Dibistana seretayî, navîn û lîse li Qoserê xwend. Piştre li Zanîngeha Dîcleyê beşa mamostetiya seretayî kuta kir û bû karmendê dewletê. Lê dev ji karmendiya dewletê berda. Kovara Çirûskê derxist û weşanxaneya Belkiyê vekir. Heya niha gelek pirtûkên helbestî, şano, ceribîn, rexne, teorî, felsefe, analîz û roman nivîsîne. Romana Stranên Sor Niviştên Mor tevnsaziya Rênas Jiyana çaremîn e. Di nava gelê Kurd de cihê niviştan cihekî pîroz e. Nivişt di vir de metafora xelasiyê, azadiyê û welatparêziyê ye. Metafora zimanheziyê û kurdparêziyê ye. Ji bo nivîskarê vê pirtûkê jî pîroz e. Nêzîkahiya wî ne weke ya kesekî ji rêzê ye. Ji bo vê yekê Rênas Jiyan wiha dibêje, Niviştan her tim bala min dikişand. Min di pirtûka xwe Koleksiyona Çirûskan Mexzena Xwînê de ji xwe berê şiklê niviştê çêkiribû. Peyva niviştê ji nivîsê pêk tê. Min xwest ez bi kurdî li ser kurdan li Kurdistanê niviştekî çêkim. Ji ber wê min stranên sor niviştên mor nivîst. Ev roman niviştek e. Ji bo kurdî û kurdan ji derd û belayan biparêze. Roman romaneke pir çîrok e. Nivîskar bi karakterên Bêrîvan, Şemsa, Mûsa û Rê dixwaze rastiya gelê kurd nîşanê wan bide. Bêrîvan yeka dejenere ye, xerabe ye, bindest e, yeke xwenenas e. Gava bavê wê jê re digot Bêrîvan wê çaxê bihar dihat. Bêhna kulîlkan ji devê wî dihat. Çavên wî dibûn cotek berxik û xwe li pêşiya mirov li erdê dixistin. Lê ji bo Bêrîvan ev ne wiha bû. Berova ji vê, gava hinekan jê re digot Bêrîvan, wê digot qey bêhna rêxê ji wê tê. Destên wê hatine henekirin bi silekê. Şemsa yeka hesûd û egoîst û netemam e. Keçeke pir xweşik û bedew e. Lê piştî seqet dimîne, şûnde dikeve derûniyeke xwekêndiyînê û bi qisûr. Mûsa jî beredayî û xwedêlêxistî ye. Rê jî di nav şervanan de ye newêrek e. Lîço û bavê xwe û kalkê xwe jî werê ne. Timakar, qure, xure û dirûn e. Û gelek karakterên din ên romanê bi vî awayî ne. Rênas Jiyan bo wan dibêje antî-leheng û armanca xwe bi van gotinan vedibêje. Di nivîsandina her romanê de derdekî min heye. Di vê romanê de di beşa Bêrîvan de derdê min analîzkirina kesayeta dejenere bû. Ji bilî vê min xwest ku ez di vê romanê de li ser hesûdiyê jî bisekinim. Ji ber wê min di beşa Şemsa de qala hêvîtiyê kir. Derdekî min ê dinê vê romanê jî negengazî bû. Şemsa, Rê, Bêrîvan û Mûsa dane dû negengeziyan. Negengezî çiqasî gengaz e? Xwestina negengeziyê êşeke çawa ye? Min li van pirsan kola. Di romanê de ji bilî karakteran carinan nivîskar bi xwe jî mudaxilî gotinên karakteran dibe û fikrê xwe yî derbarê bindestiyê de ji me re vedibêje. Di dinyayê de tu tişt zêdetir nikare kêfa bindestan bîne, bi qasî kêlîka ku serdestê wan wan dipejirîne.